پشتی ئێریشی چەکدارên دەوڵەتا ئیسلامیە تندرە و داعش لەسەر هەرێما کوردستانê و کریارên wên hovane li dijî Kurdan bi seda ciwanên Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê tev lê rêzê pêşmergeya bûn û li sengerên şer qehremanî û berxwedaniyê li ber xaka Kurdistanê de dikin û di encama şerekî li dijî Daeş pêşmergeyên Kurdistana Sûriyê Comet Mişû û Delîl Ahmed û Slêman Hemze şehîd bûn û di rêwirîsmekî berfireh de hatin pêşwazîkirin ji aliyê hezaran xelkên Rojavayê Kurdistanê li xala Sînûriya Sêmalka û bi amadebûna nûnerê hikûmeta Herêma Kurdistanê û Partî Demokratî Kurdistan Sûriyê û nûnerê Encûmena Niştimaniya Kurdî bi hezaran xelkên deverê giyanê pakrewanê serpel Comerd Mişû li gundê Girzîro Spartî Axê hate kirin. Hestane tewî dev her Kurdekî ev û diyar bîtin. Ew cihê ku şehîd Comerk lê şehîd bûy di ek senger da sê şehîdên Kurdistana Rojava, şehîdekê Kurdistana Bakur, çend şehîdên Kurdistana Başûr ev ê hemî pêk ve ek senger da giyanê xwe bext kir û geşna karwanê nemira. Evel vêrê wê gehînîtin ku xwîna hemî şehîdên me têk helbûye. Ev wê gehînîtin ku evrûke li her parçeka Kurdistanê pêtivî pê bîtin dê xizmetê bûken û dê serê xwe bûdanin. Suud el-Mella sekreterê Partî Demokratî Kurdistan Sûriyê diyar kir ku ev ne cara yekiye Kurdên Rojava xwîna xwe di ber xaka Kurdistanê li her çar parçeyan de dide û banga yekrîziya Kurdan li Rojavayê Kurdistanê kir beramber dijminên gelê Kurd. Xort û qîzê Kurda tev de hazirin bên bibin pêşmerge û rihê xwe ber qediya xwe û milletê xwe de bidin. Pêşmerge remzekî gelkî bilind û hêjayê li cem me tev de û ne îro me kiriye. Şoreşa Eylûlê bînin bîra xwe me şehîdanînê, şoreşa Gulanê bînin bîra xwe me şehîdanînê, Kurdistana Bakur bînin bîra xwe me şehîdanînê, mel her perçê Kurdistanê şehîdanînê em ji vê derê ji ser mezarê şehîd Comer destê xwe dirêj dikin her اطرافê hereka Kurdî yekbûna me çê bibe û hêzek me çê bibe û em pevrê di wecihê nîzam û Daeş û emsalê wan de bisekinin. Encûmena Niştimaniya Kurdî di gotina xwe de diyar kir ku êdî Kurd nayên xapandin hişyarin beramber pîlanên dijmin û balkişand li ser rola Kurdên Rojavayê Kurdistanê di kar û xebatê de li her çar parçeyên Kurdistanê. Malbata şehîd Comerd şehîdbûna wî li milletê Kurd pîroz kir û got ew serbilindin bi vê şehadetê û ew ê berdewam bin li ser rêbaza kurdewarî. Rast e şehîdê me ya. Bes şehîdê Kurdistanê tev de ya. Bin ala Kurdî de şehîd ketiya. Ser rêbaza Mala Mustafayê Berzanî şehîd ketiya. Ev rêbaza ku îro şopênê Kak Mesûd Berzanî bavê Mesrûr. Em hemû canê xwe fidayê wî dikin, fidayê Kurdistanê dikin. Şehîd Comerd rast e şehîdê me bû, dilê me pê ve bû. Lê em xwîna wî pîroz dikin. Li hemû şehîdê Kurdistanê li wa pêşmeriyê îro sengera da. Hêja em bi bêr bînin ku piştî oxirkirina pakrewan Comerd Mişû giyanê pakrewan Slêman Hemze bi karwanekî mezin ji otomobîla hata veguhastin bo gundê lê jî dayîk bûyî û li gundê Girdêmê hata oxirkirin. Her wiha giyanê Delîl Ahmed radestê malbata wî hate kirin. İsmaîl Alî Ark TV Gundê Girzîro.